Nizanim îcar hûn biryarê bidin. Du birayên hev hene. Çima min ev got? Min xwest hinekî derbasî mijareke din bibim. Mijareke gelekî xweş e. Dûrî şer e. Du birayên hev hene. Yek ji wan navê wî Awaz e, yê din jî navê wî Dîdar e. Awaz derçûyê zimanê Fransî ye li Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Qamişlo mamosteyê zimanê Fransî bû. Birayê wî Dîdar jî endezyar bû. Endezyarê çandiniyê bû. Awaz di sala 2015 de ji ber rewşa xerab ya Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê koçberî Almanya bûbû. Di nava sê salan de hemû merheleyên zimanê Almanî temam kiribû, dixwest zanîngehê jî bixwîne, lê ji wan re ji ofîsa kar pêşniyarek tê. Dibêjin hûn çima naçin şofêrtiya trênê naxwînin? Ew jî xwendin jê re lazim e bêguman. Tevî ku ew pîşe gelekî ji karê wan dûr bû jî lê biryarê didin ku bibin şofêrê trênê. Ev dîmen wan ji me re şandine. Du salan dixwînin. Dîploma bi dest tînin, bi dest dixin û ji ber ku di xwendina xwe de gelekî serkeftî bûn, ew û birayê xwe ji aliyê Wezareta Veguhastinê ve têne xelatkirin, Wezareta Veguhastina Almanya. Êdî ew karmendên Deutsche Bahn in yan jî şîrketa xeta trênê ya Almanî di navbera Stuttgart, München, Mannheim û Karlsruhe de trêna bi lez dajon. Hesab bikin ji xwe re ji bo tu bibî şofêrê trênê divê dîploma te hebe. Yanî divê tu bikêmanî du salan sê salan bixwînî. Awaz Saleh şofêrê trênê ye. Pispore yanî ne tenê wek şofêrtiya trênê nehesibîn weke şofêrtiya otomobîlan e ku li vê derê li Başûrê Kurdistanê dajon. Aman ne hîç teşbîhê nabe. Naşibehê. Ji Stuttgartê ji Almanya mîvanê min e. Awaz bi xêr hatî. Xêratê bi kak bixwîn. Şofêrê trênê. Her kes diçe Almanya tiştekî din dixwîne. Tu bi xwe mamosteyê zimanê Fransî bûyî. Lê tu li Almanya şofêrê trênê yî. Tu dikarî destpêkê ji min re bêjî çima te ev kar hilbijart? Berê her tiştî ez dixwazim spasiya we bikim birayê Dilbixwîn û got hûn alîkariyê me re dikin taybet rûpela navdarên herêma Tebestiyê û taybet jî birayê Azad Berekat bi rastî gorê didin xorta xortê veşartî hem hem diriya we re hatiye xuyakirin û diriya rûpela we re jî ji bo pirsa te birayê Dilbixwîn çawa hat bala me yani tu dibêjî. Belê çima we ev biryar da mesela kêm tu zanî ez salên dûr û dirêj li wê Ewropayê mabûm. Min kêm kes dîtine biçin şofêrtiya trênê bixwînin. Çi xweşî li cem wê yek yani çi xweşî li cem te çêkir ku tu bibî şofêrê trênê hem jî trênê sur'et yanî saetekê de 300 kîlometre diçe. Rast e. Bi rastî birayê Dilbixwîn me jî dixwest em dedî em zanîngehê bixwînin. Tê xwendin li vir bi rastî hemû sê sal in. Belê. Tê mamostayê Fransî îtîraf pê kirin lê bi rastî gotin lê bê dîsa bi saletî sê saletî bixwînê heya tu bê mamoste. Rabû me jî got ku me got madam sê sal ez ê bixwînim ji bo dîsa ez bibim mamosta bera mamosta dî berêkî dibe û em ê ji xwe xwendineke nû bikin li Almanyayê. Tişkî nû bikin. Me dixwest em zanîngehê bixwînin bi rastî şansê me tune bû bi rastî rê nedan me. Zanîngehê dûr ji me derdiketin bi rastî pey zarokê me jî hene. Rabû ê ê hikûmetê ê mekteba kar ji me re got ku yanî zimanê we baş e we xilas kiriye ez karim ji we re vegotî kampanî hene birayê dixwîn pey xwendina trênê sê sal û nîv e bixwe. Belê. Kampanî hene dibêjin em karin 13 meha de xilas bikin lê we gotî nav hevdû de ye bê bê em bêjin bê etleya bê tiştek hemû bê bê we gotî gelek dext ser de ye heta xilas bike birayê nas kir. Rabû ji me re got, we gotiye fikra ji me re got, me nerî me em qet in Google de bi rastî YouTube me got ev çi kar e me ti carî tiştê wilo nehatiye bala me heta xwe de yanî. Me got ka ka me lê nerî me çû pirs ji wa kir me ji vir kir bi rastî me dît karê wê bi rastî pir xweş e yanî te we gotî xwendinayê pir zehmet e bi rastî dilbixwîn xweşiya wê jî heye û nexweşiya wê jî heye. Nexweşiya wê çi ye Awaz? Nexweşiyayê çawa ye xwendin pir zehmet e birayê dilbixwîn. Tu zanî na tu dibêjî xwendin zehmet e her kes wê wiha texmîn bike ku tu hema her hefteyekê de fêr bibî trên çawa tê ajotin weke tu direktorê bajoyî yanî yanî bi rastî zehmet e xwendina şofêrtiya trênê? Pir zehmet e jî rastî yanî ez misalekê ji te bêjim em em 18 yek bûn em çûn 18 xort bûn 16 Alman bûn ez û birayê xwe tenê teyîd em Kurd bûn ji wa ji wa hejdeha em çar tenê serketin bi rastî êdî hemû ka nikarîbûn û got newa yanî hûn kêrî vê xwendinê nayên. Tedît ev xwendin heta te qebûl bikin bi rastî birayê Dilbixwîn pir zehmet e. Yanî hem fehsa nefsî, fehsa cesedî ez ser bêjim, fehsa çava, fehsa guha nexweşî ter hebin çênabe terê vî xwendinî. Xwendina nezerî, xwendina teorî jî gelek e. Pir e û meselen xwendin çima zehmet e pir e yanî qanûna yê pir e birayê Dilbixwîn. Yanî mîsal ez ser bêjim 262 îşare ne yanî vê hemû kat serê xwe zanibû. Xetera wê heye, xetera ajotina trênan heye awaz? Bi rastî xetera wê zanê me jî digot carê gava em wek gotî em wek em siwar dibûn lê em ditirsan me digot çawa di trên li hevdû nakemin çima çênabê lê rastî em zanin sîstema trênê çawa ye birayê dibixwîn nefsa yani ez ser bêjim li Almanya yani Almanya jî ya siye dinyayê de piştî Yaban û Swîsra dûra Almanya tê mezinbûna trênê çawa ye sîstema yê nefsa ya rokera ye ya teyarê na balafirane. Erê ê teyara lê li erdê. Nas kir ew jî nefsa sîstemê em bêjin her muhetak burcê muraqabê heye û her deh muheta dîsa burcekî muraqabê ser ware ew hemû me kontrol dikin. Yani problemê wê çi ne ji me re yani kak dixwîn şerek em jî wek xta gava diçim kar wek ez diçim şerekî lê ne şerê tifingê ye gotî şerekî ez û wext em şerê hev dikin. Baş e ne bi robotan e meselen robot kar nakin yan jî hûn meselen niha balafir êdî bi robotan kar dikin. Şofêr êdî robot in yanî sîstemê datînin robot girê didin robot teyarê dibe. Hûn bi xwe dajon yanî robot dajon? Na em dajonin birayê dikin em em xwe dajonin robot heye lê robot çawa dike bes bes dajonê lê ew gotî em bêjin trêm nagirê dikarê ji xwe robot rast bike ji ber ku rê dirêj e bi rastî 200 300 400 kîlometre yani tu nikarê wek bêjin wek a erebê tu nigê xwe ser benzînê bihêlê tu nas kir ava dikarê eyar bike lê çavê te rêyî tu nas kir wayê Aha çend saetan hûn kar dikin? Bi rastî tişta nexweş di vî kerê de ev e yanî dewamê wê tiştî nexweş e birayê ne wek bêjin mozif saet heşt herî îşê xwe saet çar te vegerê ne wisa yanî wek îro ez ê saet yekê şevê ez ê nû herim kar nas kir erê ev ew jî heşt saet e heta deh saet e ême em jî ê em bêjin ê xelkê ne ne ê şehn ê şehn ê şehn ew deh roja 15 roja jî dervî malê dimînî rastî. Ti kes ti kes yanî ji we re problema dernaxe hûn hûn û xelkê hev nabînin ne tu caran ev problem te re çêbûne meselen mişkileyek di vagoneke trênê de derkeve tiştekî îlegal çêbibe tiştekî cînayî çêbibe problem ji te re derkevin qet rastî vê bûyere bûyereke bi vî rengî hatiye? Bi rastî zanî xweşbûna vî karê çi ye kak Dixwîn gava ew heşt saetê ez diçim îş Wa heşt saeta de sultan kesî ser min tine ye bi rastî. Tu wek tu tu şêfî tu wî wî çaxê tu diqerirê tu çi bikê tu trenê bisekinînê dibêjî ez nema diçim ez nexweş im ez çi bikim. Wî çaxê çîka ser te tine problem çêdibin pir jî çêdibin te dît em a yani gava tu diçe ji ber diçe min çin 800 hezar 1900 rakib te re ne. Problem çêdibin wê carê ev wexta wexta mubara çêdibin kak dibixwîn. Ha wê demê gelekî qerbelix. Hêşta çêbû sîstemek heye awaz te û meselen polîsan bi heva girê bide yan jî cihekî taybet hebe ku zû mudaxele bikin? Ser tiştek çêbû tu çawa dikarî agadar bikî aliyên pêwendîdar? Rastî sîstema trenê çawa ye kak dibixwîn yanî çawa ye niha gava problemek min re çê bibî gava ez telefona bikim tê wek gotî nefsa müşter got wek a tiyarê yanî hemû tişt kontrol kiriye û zanin gava ez xurt im gava ez hêdî dajonim çima hêdî dajonê çima sekinî li vê dê ew zanin ew telefona min dikin dibê çima tu li vir sekinî çi problem heye gava min erê çima tu sekinî yanî problema me çi ye gava min goş şerê wext dikin kak dibixwîn bêjim saet şeş divê tu bigihê Stuttgart Yani tu dereng bigihê problema, tu zû bigihê problema, divê saet bigihê. Vê de tu zanî vê dema dawê de dî mewedê trênan gelek xerab bûne. Tu zanî te ew dît Verspätung dibêjin ne? Deh deqan, 15 deqan nîv saetekê bi derengî dikeve. Berê Almanya trên di saniya xwe de dihat. Niha weke weke berê nemaye ne? Erê, rast e. Gelekî spas Awaz Saleh şofêrê trêna bilez ji Almanya ji bajarê Stuttgart mîvanê min bûn.